Dema xweş bi bînerên hêja îro 11 tebax 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja, yek ji rojevên sereke yên li cîhanê rewşa li Nîjer û bandora wê hem li Afrîka û welatên Rojavayê ye. Belê herî dawiyê jî civata aborî ya dewletên Rojavayê Afrîkayê ACOASê ji bo helwesteke dawî û diyarker li dijî contaya leşkeriya li Nîjerê diyar bikin civiyan. Civatê danûstandinên ku bi riya li hemberî vê hikûmeta darbekar jî weke armanca sereke destnîşan kirin lê îhtimala pêkanîna êrişeke çekdarî û weke plana B jî li ser maseya xwe nîqaş kirin. To activate the ECOWAS Standby Force with all its elements immediately. Civata Aborî ya Dewletên Rojavayê Efrîkayê ECOWAS biryar da ku hêzên demkî ji bo vegerandina sîstema destûr ya li Nîjerê çalak bike. Li gor biryara ku di lûtkeya lîderên welatên Rojavayê Efrîkayê ya li paytexta Nîjerya Abuja hate girtin de, ECOWAS ferman da wezîrên parastinê yên welatên endam hêzên yedek amade bikin. Li gorî Reuters, ECOWAS ji aliyên têkildar re ragihand, Ew dixwaze demokrasî bi aştiyane vegere, lê hemî vebijark tevî hêza leşkerî li ser maseyê ne. ECOWASê li ser bicîhkirina hêzên destwerdana leşkerî piştî civînê hûrgilî nedan. Hêzên ku qala wê tê kirin 2003 derbasî Fîl û Lîbya, 2012 an Gînya Bîaso û 2013 an jî derbasî Malê bûn. Ev hêz ji welatên endamên ECOWASê pêk tên û weke hêzên aştiyê tên dîtin. Ji bo ku hêzên ECOWAS destwerdana welatekî bikin, divê ew bi hev re ji hêla blokê ve were erêkirin an jî ji hêla Yekîtiya Amerîkayê ve bêne destnîşankirin. Le déplacement massif de populations appelées réfugiés climatiques et la dégradation de leurs infrastructures de vie. Face à cette situation, Serokkomarê Nîjer Mihemed Bazoum 26 ê Tîrmehê biriya darbeya junta leşkerî ji erka hate girtin. Li ser daxwaza zelalkirinê Serokê Komîsyona ECOWAS Omer Toray got, Tenê karbidestên leşkerî yên li jêr herêmê dikarin biryara xwe ya şandina hêzekî yedek ji civakê piştrast bikin. Ji 11 serokên dewletan ku tê payîn beşdarî civînê bibin neh kes amade bûn. Di civîna ku li çapemeniyê girtî pêk hatî de lîderên Morîtanya û Burundî yên ku ne endamên ECOWASê ne jî cihê xwe girtin. Of urgency and firm determination, building upon the commitment made during our. Serokê Nîjîryayê Bola Ehmed Tînobû ku serokatiya blokê dike, beriya beşa girtiya civînê got, Pir girîng e ku danûstandin û diyaloga dîplomatîk bingeha nêzîkatiya me pêk bîne. ECOWASê li herêmê di pêşîgirtina li darbeyên berê de serkeftî nebû. De se remettre sur le bon chemin et de rassembler toutes ses forces afin de lutter pour son intégrité. Di nava sê salên dawiyê de li 15 welatên endamên blokê darbe pêk hatin. Nîjera ku 25 milyon welatiyên xwe heyî, bandora cezayên ji derve di her warî de hîs dikin. Li hin taxên paytext Niamayê elektrîk tune û li seranserê bajêr gelek caran jî qut dibe. Welat 90% elektrîka xwe ji Nîjeryayê werdigire. Li aliyê din Nîjeryayê ji ber darbeyê şandina elektrîkê bo Nîjerê qut kir. Bilê rewşa li Nîjerê bi qasî welatên Afrîkayê ewqasî bandor li Rojava û Amerîkayê dike. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Blinken jî piştevaniya xwe ya ji bo ECOWASê anî ziman û xwest contaya leşkeriya ku hikûmet hilweşandî ji holê were rakirin û hikûmeta ku hatiye hilweşandin careke din were avakirin. Li aliyeke din Blinken anî ziman ku di çareseriya pirsgirêka siyasî ya biriya Danûstandinan de ew ê heta dawiyê piştevaniyê bikin. Her wiha ji rewşa Serokkomar Bazoum jî Konseya Ewlekariyê berpirsyar nîşan da. Wezîrê Karên Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Antony Blinken piştî ku Civaka Aboriya Dewletên Rojavayê Afrîkayê ragihand ku Ji bo derbeya li Nîjerê bişkînin dê hêzeke leşkerî bê avakirin, banga çareseriya aştiyane kir. Blinken di konferansekê çapemeniya bi hempîşeyê xwe yê Meksîkî re bersiva pirsên rojnamevanan da û got. Amerîka biryardariya ECOWASê ji bo nirxandina hemû vebijarkan a ji bo çareseriyek aştiyane ya krîzê pîroz dike. ECOWAS a ku welatên Rojavayê Afrîkayê li hev dicivîne, rolek sereke di zelalkirina hewcedariya vegera bo rêza destûrî de dilîze. Em bi tevahî piştgirî didin serokatiya ECOWAS û xebata li ser vê mijarê. Blinken di axaftina xwe ya li civîna çapemeniyê de diyar kir ku Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê û ECOWAS ji bo ewlehiya Bazûmê bûne yek û piştê darbeyê gelek caran bi Bazûmê re hevdîtin kirine û ev tişt anî ziman. Amerîka jî mîna ECOWAS ji ewlekariya Serok Bazûm, malbata wî û endamên hikûmetê Konseya Parastinê berpirsyar dibîne. Welatên Rojava piştê Malî ditirsin ku Nîjer ji koma Wagner a Rûsî alîkariyê bixwaze. Dewletên Yekbûyî Amerîkayê jî serokê Wagner Yewgenî Prigojîn û çekdarên Wagner wekî rêxistineke sûcê navnetewî pênase dike. Wagner bi piştevaniya darbekarên li Nîjerê û têkdana aramiya li welat tê sûcdarkirin. Tevî ev Nîjer heftemîn hilberînerê herî mezin ê uranyûmê ye ku ji bo hilberîna enerjiya nukleer materyalek pir girîng e yek ji welatên herî xizan yê cîhanê ye. Piştê Malî û welatên din ên cîran li şûna hêza kolonyal a berê Fransa Nêzî Rûsyayê bûn girîngiya Nîjerê ji bo Rojava zêde bû. Bilem derbasî parzemîna Amerîkaya Başûr bibin li parzemîna Amerîka Başûr Ekvador namzetiyên serokkomariyê ji bo hilbijartinê daketibûn nava gel û herî dawiyê doh namzetê serokkomariyê yê Ekvadorê Fernando li ber çavê Xelkê ango alîgirên wê hatibû kuştin. Komeke çeteyên li welat berpirsyariya vê êrişa terorî li ser xwe girtin. Hemwextê vê yekê li nava welat careke din fikarên aramî û ewlekariyê derketine pêş. Li vir em berdêla demokrasiyê bi canê xwe didin. Ev gotinên dawî yên Fernando Villavicencio di mîtînga hilbijartinê de qêriyabû. Ev dengê di mîgrîfonê de dihat qîrkirin yê berî ku ew bi gelek guleyan were kuştin bû. Ev gotin berî pênc salan dikarî weke gotinên hatine jiberkirin û dirûşme hatiban dîtin, lê niha ew weke pîroziyê xuya dike. Villavicencio ku yek ji namzetên hilbijartinên pêşwextên Serokkomariya li Akuador bû, dema ku li paytext Quito ji mîtîngek. Berî bînerên hêja beriya ku em ji parzemîna Amerîkayê derbas bikin her nûçeyekê me din têkildarî rewşa li parzemînê heye ew jî vê carê têkildarî girava li Hawaii ye ku bi rojan e şewateke dijwar li vê giravê heye. Herî dawiyê hate gotin ku heta niha li eyaleta giravê ya Maui hîna şewat nehatiye kontrolkirin û 53 kesan heta amadekirina nûçeyên me yên têkildarî vê yekê jiyana xwe ji dest dabûn, kesê ku dixwazin xwe xelas bikin jî xwe diavêjin Okyanûsa Pasîfîkê. Di şewata li girava Maui ya eyaleta Hawaii ya Amerîkayê dewam dike de agirkuj gihiştin cenazeyê 17 kesan. Waliyê navçeyê Josh Green ragihand ku malên bi hezaran Hawawiyan bûye xwelî. Walî Green diyar kir ku ew bi fikar in jimara kesên jiyana xwe ji dest dayî zêde bibin û wiha got, Li Girava Mezin di tsunamayê ku 1960 de pêk hat, 61 kesan jiyana xwe ji dest da. Mixabin bi îhtîmaleke mezin xuya dike ku windahiyên jiyanê vê carê zêdetir bibin. Walî Green da zanîn ku ji ber ku bi hezaran welatiyên herêmê malên xwe winda kirine, pêwîstiya lezgîn bi cihekî mayînê heye û ji bo 2000 kesî xanî tê xwestin. Li aliyê din bang li sivîlan kir ku deriyên xwe ji qurbaniyan re vekin. Hat ragihandin ku beşeke mezin a herêma Lahîna ya dîrokî di şewata li Mawî ya ku yek ji giravên geştyarî ên navdar ên Hawayî de dişewitî. Walî Grîn jî ragihand ku 80% yên avahiyan ku dike 1700 avahî bi temamî ziyan dîtine. Di dîmenên hewayî yên ku ji nûçegihanên Ajansa Nûçeyan a AFP'ê kişandin de, Hat destnîşankirin ku gelek bermahiyên şewitî û bilindbûna domanê tê dîtin. Hêzên Ewlekariya Paravêya Hawayî ragihand ku li hember pêşketina leza şewatê herî kêm 100 kes ji bo jiyana xwe rizgar bikin xwe avêtine oqyanûsê. Ji wan 50 kes ji aliyê nobedarên paravê ve hatin rizgarkirin. Tê gotin malên bi hezaran kesî şewitîne û li stargehan digerin. Serokê Amerîka Joe Biden duh bo Hawaii rewşa kerasetê ragihandibû ji ber wê jî alîkariyên lezgîn hatin destpêkirin, bi taybetî ji bo kesên ku malê wan şewitîne. They've lost, anyone who's lost a loved one whose home has been damaged or destroyed. Li Girava Mawî roja Sêşemê bi hemwextî gelek şewat dest pê kirin. Ji ber ba û bagera ku di saetê de bi leza 130 kîlometre diçû de şewat bi lez belav bû. Bilê hêzên artêşa Îsraîlê careke din êrîşî kampeke penaberên Filistînî ya li Bakurê Şerîeya Rojava kirin. Di encamê de ciwanek hate kuştin, çar ciwan jî birîndar bûn, rewşa ciwaneke birîndar jî giran e. Li gorî nûçeya Ajansa Fermî ya Filistînî hêzên Îsraîlî bi şevê êrîşî kampa penaberan a Tulkerîmê ya li Bakurê Şerîeya Rojava kirin. Di navbera ciwanên Filistînî yên ku bertek nîşanî serdegirtinê dan û leşkeran de pevçûn derket. Hêzên Îsraîlê li dijî Filistîniyan guleyên rast, bombeyên deng û gazên rondikrêj bi kar anîn. Di êrişê de Muhammed Cîhad El Cerad yê 23 salî hate kuştin, her wiha yek ji giran çar Filistînî jî birîndar bûn. Hate ragihandin, rewşa yek ji birîndarên ku li nexweşxaneyê tê dermankirin giran e. Li gorî agahiyên hêzên Îsraîlê li derdora kampê û kolanên wê segvan jî bi cih kirine. Belê piştî demeke dirêj di navbera Dewletên Yekbûyî Amerîka û Îranê de êdî pêvajoya pevguhertina dîlan tê nîqaşkirin. Amerîka dixwaze pênc hemwelatiyên xwe yên bi eslê xwe Îranî ne ji rêveberiya Tehranê werbigire lê Tehran jî li pêşberî vê yekê daxwazên xwe pêşkêşî Washingtonê dike, dibêje hem girtiyên me yên li Washingtonê wê bidî û hem jî wê bloka cemidandina pereyên me yên li welatên cîhanê bidê rakirin. Lê Amerîka her çiqasî vê yekê erê dike Tahran dibêje heta ku em perê xwe negirin ev pevguhertin wê pêk neyê. Îran û Dewletên Yekbûyîn Amerîka li ser pevguhartina pênc girtiyan li hev kirin. Pênc kesên Îranî yên hemwelatiyên Amerîkayê ne wê werin berdan. Hat ragihandin Îranê roja pêncşemê ew ji girtîgeha Îvînê derxistin û sewqî hepsa malê kirin. Bi heman awayî serbestberdana girtiyekî din yê Amerîkî beşek ji danûstandinan e. Girtiyê pêncemîn yê mijara gotinê çend hefte berê derbasî hepsa malê hatibû kirin. Îran ji Şoreşa Îslamî ya sala 1979 ve têkiliyên dîplomatîk bi Amerîkayê re çênekiriye. Ev lihevkirin piştî danûstandinên veşartî yên demekî dirêj di navbera her du welatan de pêk hat. Îranê di meha Hezîranê de piştrast kir ku ew bi nav biyankariya Ummanî bi Amerîkayê re di nava danûstandinên ne yekser de ye. Li gorî agahiyan ji bilî serbestberdana girtiyan mijara pereyên Îranê ku li bankên Korya Başûr hatine cemdandin jî di rojevê de ye. Ajansê her wiha destpêkirina proseya veguhestina pereyên Îranê yên ku di bankeke Ewropî de hatine cemdandin ragihand. Di mijara pevguhartina girtiyan de yek ji şertên Îranê ew e, divê pereyê hatî cemdandin li ser hesabên ku ji aliyê Îranê ve hatine destnîşankirin werin razandin. Heta ku ev gav ji aliyê Amerîkayê ve neyê avêtin wê Îran tu guhartinan pêk neyne. Dezgeha Dadwerî ya Îranê ragihandibû ku tebaxa 2022 an bi dehan kesên Îranî bi sûcên binpêkirina cezayên Amerîkayê li dijî Tehranê hatine girtin. Belê bînerên hêja piştî 47 salan careke din Rûsya ketiye li ser riya heyvê vê carê dixwaze derbasî aliyê qutba başûrê heyvê bibe û bi vê awayê jî mûşeka ku Em bijîn aliyên wî yên fezayî tê de hebûn şande li ser heyvê. Rûsya di nava nîv sedsalê de yekemîn mîsyona fezayê ya dakeve ser rûyê heyvê dest pê kir. Rûsya dixwaze bi mîsyona bi navê Luna 25 bibe welatê yekem ku dakeve qutba başûrê heyvê. Ev rokêta fezayî li gorê rokêta Soyuz du yek B ji baregeha fezayê ya Vostokçiyê ya li rojhilatê dûr a Rûsyayê di dema diyarkirî de hate avêtin. Li gorî hin aliyan dibe ku li qutba başûrê heyvê ava hebin. Çavkaniyên avê yên muhtemel ên ku werin dîtin dikare ji bo lêgerîna heyvê bibe xaleke bingehîn. Rêveberê Ajansa Fezayî ya Rûsyayê Roskosmos diyar kir, ew çavdêrî dikin ku keştiyeke fezayê di 21 Tebaxê de dakeve ser heyvê. Mîsyona herî dawî ya bi navê Luna 24 Di 22 Tebaxa 1976 an de di dema Yekîtiya Sovyetê de hate kirin. Meha borî Hindistanê jî sondajek şandibû li ser heyvê. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.